دەم باش گۆدارên delal wara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê mektûbeka guhdar de radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn li ku bin bi wê mektûbê bi we re me. Dîsa rojekê klasîk ji nava hefteyê û dîsa teqûreqên dinyayê û dîsa şev tê. Ez û qîza xwe pirtûkên xwe digirin û derin ser yatağên xwe. Bi çıtır çıtır felsefe radize qîza min. Ez piçek din dixwînim şerê dawiyê general û ji mûbiyê fîlmên xwe diqedînim. Têm odeya rûniştinê. Dinêrim pir belav bûye mal. Li erdê defterên qîza min, balîf, betanî, çente, şarj, gore çi dixwazî heye. Destê xwe qenadimê. Seksek dilîzim, xwe davêjim di servan re û derbas dibim. Ji Leyla İşxan wey Malîno ve dikim. Avokadoyekê digirim destê xwe. Bibirîne, riziya ye. Davêjim çopê. Yekê din hêdî hêdî dixeşêrim. Leyla İşxan dibêje dimilmilî. Dilê min dimilmil e ji ber nexweşiyê min îro. Xaloyekî nêzî heştê salî ji gundekî Bîtlîsê hatibû di vê berf û baranê de. Li serê wî birîneka mezin. Ciyekî lê bimîne tu nebû. Min alîkariya wî kir, îşên wî hal kir. Xalo giriya. Min got xalo megirî tu yê baş bî. Got na qîza min. Mirin emrê Xwedê ye tu li min xwedî derketî. Dengê xalo tê min û dengê Leyla İşxanê jî. Ji ber ku ketime cilan dilê min diçe şîraniyê. Dolabê ve dikim û hingiv derdixim. Di hingivê de moriyekî mirî heye. Wî moriyî bi çetel derdixim hêdîka û davêjim çopê. Hingiv datînim ber avokado. Dibêm na wele tenê nabe. Radibim şereba xwe datînim. Rûdinim li ser koltuxê. Wey Malîno ji nûva didim destpêkirin. Tariye. Di nava tarîtiya xwe de li xwe digerim. Kelogirî ji ciyê xwe radibim derim ber çopê. Moriyê minî mirî dibînim. Müzikê digirim, poşeta çopê girê didim, derdixim derva. Ji çiyayên Diyarbekir bayekî sar tê ser rûyê min. Disekinim. Dixwazim ba sermayê bide rihê min û rûyê min. Rihê min vedibe û ez rûyê xwe dibînim. Kînga wenda bû me nizanim. Kînga xwe dibînim, qe nizanim. Zanim, eger wenda nebî, xwe nabînî. Vedigerim hundir, darim hinda qîza xwe radizim. Gundi mano ka kubar minasti ka karwan kare ewa peşiyay be